Ez ê berê xwe bidim Mêrdînê navçeya wê Midyadê. Tabî em bêjin ev roj rojeka bi xêr û bereket e. Kam fezîleta vê rojê, wezîfeyên me yên vê rojê bê ka çi ne? Em hinek ji van yekan godarî bikin. Miftiyê yên navçeyê îro mêvanê Xalis e. Xalis siba te bi xêr û eyd û erefata te pîroz û bimbarekî dikim. Seyda Şafî jî tê eyda wî jî pîroz û bimbarekî bikê. Ya ehlên me yên Midyadê hemiyan. Xalis eydeka cejneka ecêb e bêguman. Ez behs dikim di stûdyoyê de. Ev roj wezîfeyê me çi ne? Min hinek behs kir roja divê me ev roj li hev were. Kesên ku dilê wan ji hev dû maye. Ka wezîfeyên me yên olî, wezîfeyên me yên dînî, wezîfeyên me yên îslamî, wezîfeyên me yên mirovahiyê di vê rojê de xalis bê ka çi ne ew ê Seyda Miftiyê navçeyê wê çi ji me re bêje gelo? Belê, birêz Huseyîn Neker, em jî cejna we pîroz û mibarek dikin. Înşallah win û alema Îslamê tev de bi xêr û xweşî gelek cejnedî bibînin. Bi rastî îro roja kêfê, roja wek bê şahiyê ye, roja aram û huzûrê ye. Bi rastî di nav gel de bixta ku cejn tên kêfxweşîke zêde mezin çêdibe. Gelek jên dibe gelo ma cejnên berê mane an nemane ez bawer dikim ew gotineke vala ye ji ber ku bi rastî kêfxweşîke zehf zêde dixe nav malbat û dixe nav mirovan de. Mêvanê me miftiyên Midyadê birêz Mehmet Şafî Bîlîk e gelo girîngiya vê rojê çi ye gerek di vê rojê cejnê de em çi bikin wezîfeyê me çi ne wê derheqê wê de agahiya dê me. Birêz Hatine weşana me û em cejna we pîroz dikin û silavên birêz Huseyîn Eker jî li we hene. Ka gelo hûn ê ji bona îro bê çi ye wezîfeya me çi ne ji bona cejnê? Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Ez jî silav û rêz ji bo kek Huseyîn ez ji vê dê dişênim. Berî her tiştê ez cejna kek Huseyîn û xebatkarê stûdyo û temaşevan hêja ez cejna wa teva pîroz dikim. Înşallah her sal ji îsal xweştir bê. Ez bi vê temeniyê. Ez eyda we pîroz dikim, cejna we pîroz dikim. Bi rastî eyd ji wextê pêxember heta îsal jî di nav misilmanan de rojna zehf muhîm bû, zehf değerlî bû, zehf rojê kêfxweşiyê û rojê gomhov xwe dibîne yanî. Halo temaşe bikin yanî di wextê pêxember dahî Remezan rojiya xwe digirtin, taetê xwe dikirin, duayê xwe dikirin û piştî vê Remezanê Xwedê Teala weke ku îkramekî daye cemî'ê Mislimana, wê rojê bi sibehê zûka de dirabûn bi tekbîra û bi limêjê û bi xutbê dest bi cejna xwe dikirin û weke ku par waj û beriya hingî beriya vê sal jî me me ço destê mezinê xwe maç dikirin û zarokê biçûk me zarokê xwe jî me Ya jî cîranê xwe ya jî zarokê dî me keyfxweş dikirin, me xerçlik dane we. Ama îsal Remezan, eyda îsal hem Remezan jî û hem jî eyd jî eydeke îstîsnayî ye. Ji bona ku ev şoba ku dibê pandemî nav alemê tevî de hatiye dîtin. Ji bo wê kin gelek tişt hatine qedexkirin. Derketin qedexe bû, rojiyê de camiyê me girtî bûn, terawîh nehatine kirin lê belê ez wilo ez bawer im ku me teva jî ev remezana xwe rojiya xwe girt û êvara jî terawîha xwe me anî cih, me li mêja xwe kirin û li mêja eydê jî ji bona ku qedexe bû her kesî di mala xwe de ez dîsa ez bawer im ku gelek ji me me ew li mêja xwe eydê jî Li mala xwe bi tev li zarê xwe jiya jî ferdî me kirin. Xwedê Teala qebûl bike ji me pêşî ez wê bêjim. Lê belê yanî hanî weke ku bêjin şîarek şîara Îslamê ne eyd. Şîar e yanî qekî ji însanê dî ye Misliman gerek vê eydê bi şahiyê derbas bikin. Lê belê siqintîke halo jî heye em ê çawa bikin? Dîsa ez dibêjim gerek em her yek ji me Muhîm bike, qîmet bidiyê de û değer bidiyê de weko şiareke îslamî qebûl bike. Yanî ev ser Facebookê de ser va tiştê gon bê medya sosyal medya gon civakî em dibêjin gerek em dîsa eydê hevdu pîroz bikin. Mezinê xwe diyê me û bavê me sabik em dîsa bi halê we bipirsin, li cîranê xwe bipirsin. Lê belê ji bona ku ev şo ji bona ku sirayetê hineka dî nebe gerek her kesî di mala xwe de cejna xwe pîroz bike. Dîsa zarokê xwe em weşa bikin. Yanî ev şîara nav misilmana de gerek çiqas siqintî dê de jî hebe gerek dîsa em vê şîarê nav xwe de bidomînin dîsa em bêne cih. Erê Seyda wezîfeyê me çi ne? Gerek îro em çi bikin? Erê me got bê qedexe em nikarin derkevine derve. Gerek em telefonê bidin ê got min ji wan xeyîdîne anê got dilê wan ji me maye. Gerek em çi bikin? Bi rastî min ê anîbane ziman te ji zêla min got. Ev rojê halo muhîm gelek ji bona ku muhîm in. Yanî mezênen gelek însan qedera 4500 însan wefat kir. Vê sebeba vê sedema vê vê nexweşiyê. Belkî yek ji wa em bane yanî. Belkî yek ji wa yek ji eqrabeyê me bane ya ji yek jêkî nasê me bane. Belkî însanê me najî nava de wefat kirin. Ez berî her tiştê vê roja mubarek ez rehmeyê ji wa re dixwazim. Yê ku vê nexweşiyê ketî jî ez şîfa ji wa re dixwazim. Xeyda eydê halo ji bo xeyda dibê firseteka ku mov lev werê. Yanî di eyda de jî mov firsetek halo pêşî mov gaveka pêşî bavêjî ji bona ku însanê ku ji me xeyîdî bê mov lev werê. Çunku rojê eyda rojê şahiyê û rojê ku mov jev xeyîdî bê mov lev werê. Bi wesîlekî. Ti garantiya wê nîne saleke dî ne ji vê xirabtir bê. Ti garantiya wê nîne ku rojeke dî ji vê ne xweştir bê. Garantiya siba destê mov de tune ye. Ji bona ku garantiya siba destê mov de tune bê û her an jî mirin li pêşiya me ye û nexweşî kî ye bi tiştekî dî ye ji bi tiştekî dî ye. Vêna em ji xwe re bikine weke firsetekî gava pêşî em bavêjin ji van însanê ku ji me xeyîdî ne ya jî em ji wan xeyîdî ne. Ji bona ku çi? Ji bona ku eyd, Xwedê Teala tê rehmê, ji bona Xwedê Teala jî belkî me bidê xatirê vê îkramê û vê merhemetê ku em lev hatibin. Ya dua jî gelek însanê me hene ji eydê heta bi eydê ancak me li hev dû dipirsî. Ê dîsa em Qutkirinê bibe sebebê ku em ji bikevin. Sekînî dîsa em halê hevdu bikin ku em nav xwe de vê muhabbetê û vê kuskunike ku tirkî gotî ev xeydiyê bi nav xwe de rakin. Belê, belê em spas dikin ji bo agahiyê we û peyameke dawî em bizên bi kurtasî û em dawî bikin weşana xwe. Ez peyama dawî ez bêjim dîsa ev eyda Remezanê ji bona ku şîara Mislimane ye. Ez vê rema vê cejne ha ez pîroz dikim li cemî'ê Mislimane û wela siyema li memleket û li heremê ez ez eyda wa ez cejna wa pîroz dikim û daxwaziya min ji Xwedê ew e ku ev nexweşî û ev bela û ev musîbet Nav me de û bîlxusûs nav însaniyetê tevê de rabê, ez vê payê de me sêx. Belê îro miftiyên me dê birêz Heqî.